Rewş li Rojava gihaye ku derê? Peywendiyê di navbera Dîmeşqê digel Hesedê di çi ast de ne û hîç biryarek yan jî tiştek heye ku careka dî Ehmed Şere û birêz Mezlûm Kobanî bicivin yan kom bibin? Wala mewduê Sûriya her du heyva wed'eyê tê guhertin. Yanî stratejîk mueyen kes nikare niha deyne û karibe wê çawa çêbe. Me wekû Kurd me ji cem xwe me konferansek çêkir û şandeke hevbeş çêkir û nêrîneke hevbeş em pê pabend in û em pê pabend in û em eya tiştekî hêjayê nêrîn 100% nêrîna Kurda ye. Nêrîna Kurda ser pêşeroja Sûriya, ser mafê Kurda di Sûriye de şandekî bi rastî heqê miletekî ye, neteweyekî ew şand. Ew şand heta niha guhdan pê çênebûye, cihê dilgiraniya me ye li cem Kak Mezlûm jî û cem hikûmeta taze ya Şamê jî. Ew wefdê têqenî yê ku meseleyê îdarî û eskerî û danûstandin heger tên kirin, heta niha gor gumanê me danûstandinê şefehî ne, tiştekî nivîsandî tune, tiştekî garantî demana wê heta niha nîne. Piştî vê wed'ê nihayî ku Sûriya çêbûyî, piştî çûna şer'î New Yorkê, yanî Sûriya bû yek ji beşikdarê hevpeymana navdewletî dijî Iraq, dijî DAIŞ. Ev wê guhertineke mezin Sûriya çêbû. Sûriya bi alîkariya Irhabê dikir û Irhab di nava wê de bû, piştevaniya Irhabê di mehwerê Îran û Rûsya û ewa de bû. Hat guhertin 180 derece bû, bû dijî Irhabê. û ev îstihqaqatê wê li ser Sûriya, li ser miletê Sûrî wê guhertineke nuh da berê Sûriya ket cihek dî, siyasetek dî. Em hêvîne wekû miletê Kurd her Sûrî her aramî û başî li dora me çêbi baş e ji me re. Lê em pabend in mafê miletê Kurd.